گاوا کەس لە قەراغێ شەوێ نەما ئەزێ لێ بم بسترسرکێن و بێتر لە شەوێن کۆلان دزن و ستێرکێن و بمرناخۆ ناحسن ئەزێ لێ بم عینی لێ دەرێ و کەزی زوخورکینە لور و مەمک شاهیکن ji bo bêhêviya şêkirîn ku ji ber xwîna hemayê tozgeran li heft qurçikên dil melkesin û toza li ser rû bi esxulamiya ba dixapînin. Gava kes li qeraxê şevê nema, ez ê lê bim. Lewmayan meke ey ba biserêsin ku baz û tavê li yek hêlînê civînê. Ez ê ji tefîna du dengan li kêleka rû bizanim û xencera ku destê xwe ji gulê şuştiye ku agir e û ji zû velvir e. Şeveka agirê daran û esreka xweliya hestiyan. Tu nebêje heke şev li xwe min kur nehat û negot bejna min netak rihane li ber şekane û hew gidîgidiyano. Newek berê mana min e li çol û beyar û kavilan li nik havîn û dest û keviran. Kevanê keman û dizên evînê ax û cerg û dilê min du awirin du kêl û xwel ava bi nusrayê markirine. û neke mitale tu ey tav ku te dît kesek nîne li vê şevê tu bizanî bê piştî hewarê ez ê lê bim û ez ê li erbaneyê xem heta ku şev hebe û derwêşê roniyê bi erbaneya ku min ji destê wî girtiye. Derwêş li hemû qutb û qesrên dil bû û ronî ji evînên rûterikê re mexelhingî. Gava ew pevçûna 700 aliyên dilekî fetisî ji delavê birîna xençer û şûr dirijiya û li xwîna dilaş de ya kokelên nû dihata xezebê. Gava kes li qeraxê şevê nema ez ê lê bim tu were.